أقيم السد لأغراض الري بند bi وسقاية mebesta avdanî û المواشي avdana ajelan hatiye عدا عن çêkirin, كونه وجهة سياحية her wiha ji bo xelkê لإدخال Vêdê û navçeyên أهالي derdorê المنطقة cihekî geştiyarî ye. والمناطق المجاورة. يعتبر السد طبعا Helbet من bend wek yek ji المنشآت dezgehên jiyanî û girîngên navçeyê tê الهامة dîtin, في المنطقة كونها تعتبر من ji ber ku المناطق navçe wek devereke الجافة ziwa û kêmbaran والقريبة tê من zanîn. البحر. هلا هذا السد أنشأ من عام 1968. Ev bend di sala 1968 de hatiye çêkirin û armanjê ew bû ku bibe bendeke şivaniyê ya sererdî. Piraniya xelkê vê navçeyê koçer bûn. بدو رحال عندهم جمال عندهم غنم عندهم مواشي. Deve, pez û sewalên wan hebûn û dihatin derdora qerîteyînê ji ber ku ciyevê bendê 5 milyon metre sêca av e. يعني هلا ما شاء الله صار فيه حوالي 3.5 متر، كان فيه نص متر. Niha maşala nêzîkî 3 met û nîv sêja tê de heye, beriya 15 adara îsal nîv metre tê de hebû. المساحة كاملة. Îsal hatina xelkê gelekî zêde ye, ji ber ku di salên borî de me ziwabûn dît û baran nebariya. Şikir ji Xwedê re îsal ji 15 adarê wir ve lehî rabûn bend dijî bû û asta wê bilind bû û bû 3 met û nîv. Dema hewa baş be, xelk ji bo seyranê derdikevin, ji bo nêçîra masiyan jî heta yekê hezîranê nêçîr qedexe ye. والله السنة الماضية كان فاضي، ما كان في أمطار ولا كان في سيول. Wala parvala bû, ne baran, ne lehî û ne tiştek hebû. Îsal şikir ji Xwedê re xeyr û bêr gelek hat. بالنسبة للقعدات والراحات والجيات يعني إنه القعدات بالليل والنهار مو بس Di nêzik de dê havîn were û hewaya me pir germ e, ji ber wê ji xelk bi şev bêtir ji rojê tên wê derê. بتيجي العالم يعني بالليل أكثر من النهار.